Rojeka me dest jê berdan Xwedê dê me zelîl ket û rezîl ket. Ev e suhbet mewzû. Sebeb, Çunkî muhefîzat û teşcî gelek gelek li nav xwe de ya hey û asteng gelek gelek kêm in. Def me bil'ekis. Muhefîzat kêm in. Em nabêjine yê dahênenkar, em yê zîrek, yê ew bêjine efiye. Em mirovê turrehat û mirovê ew gele dewrî dideyne û gele mansuba dideyne û gelek şola dideyne vê û çi filsekî jî nayêtin. Ne miroveke seqafet heye, ne miroveke şehadet heye, ne miroveke pê pêşkeftinê tiştek xwe ve dîtiye qîmet nîne. Bes yê şehade û yê astengê di rêka wî de, yê dahênankar, yê xizmetê diket, yê yê alem hecê diket, yê dewrê xwe heye nav mujtemeyî de hezar astengê di rêka wî de. A sebeb aşkera vê ye. Tu hêja êkê nezan bêjte ser û hesreş em çikî misilman în ane ev e nezanîneke dîtir e. Îbda muhtacî hurriyetê ye gelî xişk û bira. Bê hurriyet, bê azadî mustehîl e. Meqseda min ne hurriyeta siyasetê de û bes ne, hurriyeta fikrê, hurriyeta heta di mal de. Di mal de heke seqafeta êkî ev e bît bes eyalê xwe bişkênît. Di medresê de mamosta ebeden nehêlîtin ev biçûke, ev zaroye, ev qutabiye tebîrê ji reya xwe biketin. Carekê rexnê bikêrîtin, carekê neqdê biketin. Hemî bes paşvebirin bîtin, bes şikestin bîtin, şerm ket êkbax bîtin, mujteme wisa pêş nakevîtin. Ev seqafet e, seqafeteke xelet e. Ev e, yanî lazim e dezga, lazim e muessese, lazim e hizb, lazim e rêkxiraw, lazim e xwendin, hemî heta ew rêveber, ew diktor, ew hakim, ev ew ê rêkê neditin ku tefkîr û hizr bi hurriyet bête kirin, wê gavê ew yê îbdaê dikujîtin. Nahêlîtin îbda, nahêlît tetewur, nahêlît pêşkeftin û em her gaz dê tên bo çend pêş nekevin. Bo çend tetew em hemî, herîş me muhawele ket îstîbdadê, herîş me muhawele ket zulmê, herîş me muhawele ket te'dayiyê heta nûke yanî bira te'dayiyê li xwişkê diketin. Mamosta te'dayiyê li qutabî diketin. Doktor te'dayiyê li nexweşî diketin. Na wextê gazilekî, wextê tiştekî diket hema navê doktorekî dî li dev bêjîtin. Şola wî ji binî çû. Ê baş e çi muşkile ye doktorekî dê çûme dev eve eve vegote min. Faydê jî bike çi daye tekmîlek el ser. Ne hesadet û ne çi. Alim ji alimî hesadet û û te'dayî û kendima hemî çinîn bes ez im xudanê ezelata û ez im xudanê ilmî. Gelekî dî ji min alimtir in, şarezatir in, xîbra wa jî bizanim ewî çi kiriye û heta kîrê çûye. Eve dê mujtemeî îbdaê tê de çêket, eve dê pêşkeftinê, eve dê efkara yîn. Înştaîn dibêjîtin her tiştekê mezin bîtin, Kullu ma huwa azîm we mulhem sanahu însan amile bi hurriyye. Her tiştekê mezin bît bît însanekî kirî bes ew însanî bi azadî yê şol kirî. Azadî yê hizir kirî. Hema eger te yanî azadiya hizirê sinordar kir û tu ne ne îslam natirsî tu xweş yanî heke însanek hurriyeta kufrê jî tu bideye. Kufrê ma ji wê masira ye. Ê kufrê dikete. La îkrahe fî dîn. Îkrah û kutekî û te'dayê nîne xwe dînî jî de. Ma dê dê nîfaqê ket wextê îmanê bibînî tu îmanê bi kutekî. Hîn di çi îman bîtin ew? Di nîfaqê ket. Ser ve dişqesta xwe hîn te derê bi îmanê wekî dî dilê xwe de çi qenaet nîne. Ji ber hindê vê tu qenaetê bînî ku ev rêka tu li ser ev heke tu qenaet bi te nebîtin faydê te naketin. Hindek sifetê te hîn saloxê te hîn mirovê dahênenkar meselen hizrê tu wana dixerîb in ewilî. Xelkê sêv diketin ev ê dîn e ev çi dibîjîtin. Ev ev yek sifetê tu waye. Du, Meselen gelek car dibînî îhtîmal e mekteba wî, xurfa wî fewza tê de. Bes mewzû ne yanî ew ew fewza ew diye. Ew ji ber hindî hind fikra wî xudan îbdaa e, xudan hizr e û mêşkê wî yê mijîl e. Meselen sifetekê wan a jibîrkirina li dev hey. Jibîrkirin navê mirovan, rêka ew rêke çine daîra, mala, ciha, mihela îhtîmal e ew rêk bîra wî nînin. Bes ne hema her kesekî jibîrkirin li dev bîr bijî wela ez jî dayînan karim pa ez jî jibîrkirim de ca. Ne ev e behsî jibîrkirina merezê nîne. Di cara nisaxiyayekî jibîrkirin. Ev e fikrê ew tiştê muhîm de fana çi re jibîr nakin. Ew tiştê giring bîtin jibîr nakin. Bes tiştê neyêt esasî û neyêt giring û neyêt muhîm dê jibîr ketin. Eva tişta ji ber çi hindî fikra wî bi umuq û bi kîratî şûr diketin. Sifetê wana gelek bi sebr in. Gelek şans û hezê hey tiştî dest xwe vetînin çimkî bi sebr in. Zewqekê cemaliyê li dest hey. Meselen ulema dibêjin huner Fen tiştekî zewqî ye, ciwan e. Yek dê sirûdekê bijît, yek dê stranekê bijît, yekî dî dê bijîtin ne. Ev e bijît her wekî huner hunermend du çava dide tef me, bijîte me bi çavê ne sehkene kewnî, sehkene însanî, sehkene heyatê. Ew bi rengekî ciwantir tebîrê jê diketin. Ji ber hindê te xweş dibîtin, tu mirteh bî. Her ew ji tî de mirov e, her ew ji kelîmata dibêjît, axiftina peyva dibêjîtin. Bes fen zewqekê dîtir e, cemaleka dîtir e. Ev ê îbdaê dikin. Dîdneka diya hey bo bo tiştî bi cantir berê xwe didetê. Gelek cara. Pitir heş tiştê ferdî diketin yanî ew xwe wî wî tiştê teyn îbdaê teyn û gelek fuzûla li dev hey pisyarker e. Gelek pisyara diketin heta biçîk bê tu nemirînî nekujî tê de wextê pisyara diketin û keyfa te pê bêtin eve dê dahênankar bîtin û îbdaê dê ketin. Ne merc e ku her êkê mubdi serkirde bît qaîd bîtin. Ne qaîd ew ewê tehrîka xelkî diket bo armancekê. Ewê şêt xelkî berev armancekê vebe texyîrekê diket. Ne gelek mubdi çi bît miletekî de hebin, dahênankar hebin. Bes nizanin tehrîkê bikin, nizanin tewcîha mujtemeyê bikin, nizanin her kesekê mubdi û dahênanê diket ne şert e qaîd bîtin. Qaîd sifatê xwe taybetê teyîn. Bes muhîm heke mubdi hebin û qiyadek hebîtin durist tewcîha taqatê te biketin ew milet dê ava bîtin û dê pêşkevîtin. Pêxember aleyhî selatû weselam ev tişt dikir. Mubdi çêdikirin. Meselen Usame emrê wî 17 sal bû. Kire emîrê cêşekê bo Romê Ebû Bekr û Umer cindiyê wî bûn. Hindeka xwe nerazî kir Pêxemberî aleyhî selatû weselam got Xwedê ehle Usame. 17 salî tu kî tesewir dikir ev rûkeş 17 salî çawa jiyana wa û çi îbda û çi pêşkeftin û qiyade cêşekê pê çêdibîtin vî rengî yê 17 salî. Ev e Pêxember aleyhî selatû weselam. Ebdullah bin Ebbas Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî duayek bo kir û teşcîa wî kir Allahumma allimhu et-tewîl ve faqihhu fi'd-dîn bû zana û bû alimê hedîsê. Hesan bin Thabit şairekî mezin Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî kî dê dîfa'ê ji me ket? Gotî Ebdullah bin Rawahayî gotî ez, Ka'b bin Malikî gotî ez. Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî ente la tuhsinu şi'r. Şi'ra te naqewî ye. Hesanî gotî ez ya Resûlullah. Gotî uhcuhum ve ruhul qudsî me'ak. An ruhul qudsî seyu'inuk. Yanî Cibrîl dê harî te ket. Xwedê li pişta te. E'rafê bisilmana gotî tu diparêzî. Newawî dibîj navî bû Ebul Hesam an Husam yanî hin dîfa ji pêxemberî dikir aleyhî selatû weselam wextê şi'r û gotin û dîayet û û tişt pê digotin. Îbdaa Selmanî wextê şerê Xendekê hatin ber xwedayê Qureyşî gotî ev e Qureyşî vê nizanin. Ev ev e dahênanek e. Ev e çi xendek e. Heta nûke jî li şera de xendek têne kolan beramberî dijmin e. Ev e îslam ev îbdaa ev dahênane çi diketin. Hêviya me ji Xwedê ev e li dîmayekê ku ev milete bîte miletekê dahênankar û xizmeta dahênankara biketin û mubdia biketin her mubdiekî teşcîa wî biket û de'ma wî biket û tehfîza wî biket da ev milete gehte armancê dixwe. Bimînin bi xêr. Wesselamu aleykum werehmetullah.